Ji panorama heftane dem baş binerên hêja. Em bi geşedanên girîng ên heftane li pêşberî wene. Zext û îşkenceyên li girtîgehan didomin. Li girtîgeha hejmara 5 tîpa Lea Silîvriyê 6 gardiyanan bi ser girtîgehê da girt û zext û îşkenceyê li girtiyan kirin. Ji ber vê zext û îşkenceyê 10 girtiyan Hewlda dawî li jiyana xwe bînin. Ji girtiyan Ferhan Yılmaz û girtiyekê ku navê wî nehat hînkirin jiyana xwe ji dest dan. Dîmenên Ferhan Yılmaz ku li girtîgeha Silîvriyê jiyana xwe ji dest dabû yên li nexweşxaneyê derketin. Di dîmenan da xuya dibe ku şopên îşkenceyê li ser bedena Yılmaz hene. Kekê Ferhan Yılmaz, Hikmet Yılmaz diyar kir ku li ser laşê birayê wî şopên îşkenceyê hebûn û da zanîn ku du roj beriya berdanê birayê wî bi îşkenceyê hatiye qetilkirin. Li aliyê din girtiyên li girtîgeha tîpa Lea Panosê tên ragirtin, ji bo binpêkirinên mafa şermezar bikin, di 10 Nîsanê da dest bi çalakiya greva birçîbûnê ya 5 rojan a bi dorveger kirin. Dîsa İlhamî İşçi, Uğur Ürün, Zennar Demir û Hiccet Umûyê Rojhilatî ku li girtîgeha Islahiye ya Dîlokê tên ragirtin, li dijî binpêkirinên mafan di 14 Nîsanê da dest bi çalakiya greva birçîbûnê ya bêdem û bê dorveger kirin. Di çarçoveya lêpirsîna ji aliyê serdozgeriya Komarya Enqereyê ve hat destpêkirin de di 12 Nîsanê de di serî da Mêrsîn, Wan, Edene, Stenbol, Amed û Riha li 13 bajaran derbarê 91 kesan de biryara binçavkirinê hat dayîn û bi awayekî hemwext bi ser malan de hate girtin. Hat diyarkirin ev operasyona binçavkirinê di bin navê lêpirsîna Kobanê de hatiye destpêkirin û heta niha endamên HDP û hevşaredarên HDP'yên berê jî di nav de 48 kes hatine binçavkirin. Kesên hatine binçavkirin birine Enqereyê û li Müdüriyeta Polîsan Enqereyê tên ragirtin. Biryara veşartî ya li ser dosyayê didome û qedexeya hevdîtina parêzeran hate rakirin. Hevserokê giştî HDP Mithat Sancar bertek nîşanî operasyonên li dijî partiya wan da û diyar kir ku desthilatê alîkarî da Daişê û wan jî alîkarî da kesên li Kobanê li dijî Daişê şer kirin. Polîsên tîmên taybet di 11 Nîsanê saetên serê sibê de bi ser avahiya Partiya Demokratîk a Gelan a Cizîrê de girtin. Di nava çar mehan de ev bû cara duyemîn ku polîsên tîmên taybet bi ser avahiya HDP Cizîrê de digirin. Di dema serdegirtinê de hemû deriyên avahiya partiyê û pacê hatin şikandin, alavên di hundur jî hatin belavkirin. Li gel avahiya partiyê her wiha li taxên Cudî, Nûr, Dakapê û li gundê Dirsekliyê jî bi ser malan de girtin. Di encama serdegirtinan de hevserokê HDP Cizîrê Mesûd Narçî di nav de bi giştî 9 kes hatibûn binçavkirin. Li ser vê yekê HDPyan bertek nîşanî serdegirtinê dan û li pêşa avahiya partiyê ji bo 3 rojan dest bi çalakiya nobetê kirin. Bize gelip gelip kapaş bu. Am hastane yapayım. Ahırıkla ne bir çeki. Ana hat lazım dedi. Dış taşma ben. Amstam şey. Her ne kesin hatibun binçavkirin di 14 Nîsanê de bi şertê kontrola etlî hatin berdan. Li Şirnexê di 10 Nîsanê de polîsekê bi wesayîta xwe li parêzer Serkan Karakaş ê endamê baroya Şirnexeyê da li cihê bûyerê hişt û reviya. Welatiyên li derdorê parêzer rakirin nexweşxaneya dewletê ya Şirnexê û hat gotin her du çokên wî xesarên mezin dîtine û ew emeliyat kirine. Dermankirina parêzer a li nexweşxaneyê didome. Li aliyê din polîsan di 9 Nîsanê de li navçeya Bongilan a Çewlikê ji ber îşareta serkeftinê kir li ciwanê bi navê Mahfûz Taj dan. Taj ê ku piştre hate berdan diyar kir ku yek jî polîsan jêra gotiye çima tu îşareta ülküciyan nakî û dibin çavan da geflê hatiye xwarin. Dîsa polîsan di 11 Nîsanê de li taxa Atatürk a Dêrsimê ciwanê bi navê Doğukan Gül dibin çavan da işkence kirin. Walîtiya Dêrsimê ku işkence li Gül hatiye kirin ji nedîtî ve hat, işkenceya polîsan parast.
Polisan li Êlihê jî tundî li Parêzer Orhan Alpan ê li dijî işkenceya li girtiyekê hatiye kirin derket kirin. Alpan ê rapora lêdanê girt, giliyê polîsê kir. Newala qesaba li kêleka navenda bajarê Sêrtê ye. Di vê newal ango deverê de gelek cenazeyên kesên bûne qurbanên cinayetên kiryarên nediyar û cenazeyên endamên PKK'yên di dem û cihên cuda de jiyana xwe ji dest dane bi awayek komî veşartîne. Niha jî biryar hatiye dayîn ku li ser bi sedan goran ên li newala qesaba avahî bên lêkirin. Newala qesaba ya ku heta îro bûye mijara gelek stran, pirtûk û fîlman qadek berfireh ah ji 405 donum arazî pêk tê ye. Şandeya HDP ku di 13 Nîsanê de çûbûn herêmê bertek nîşanî plana îmarê ya newala qesaban da û got kesek nikare bi projeyên îmarê re hafizeya dîrokî tune bike. Di navbera salên 2015 û 2022 de piştî ku pêvajoya diyalogê bi dawî bû şerên dijwar li Bakurê Kurdistanê qewimîn. Ji ber şerên ku qewimîn gelek kesên sivîl, endamên HPG, endamên YPS û YPS jinê jiyana xwe ji dest dan. Kesên sivîl jî di nav de cenazeyên bi sedan kesan radesî malbatên wan nehatin kirin û li goristanên bêkesan hatin veşartin. Hê jî cenazeyên ku radesî malbatên xwe nehatin kirin û li van goristanan veşartî hene. Ji bilî van goristanên bêkesan ên li Bakurê Kurdistanê pîraniya 282 cenazeyên ku di sala 2017 de li goristana Xerzanê hatin derxistin jî li peyareya goristana bêkesan a Kilyosê hatin veşartin. Ev weke polîtikayek ji aliyê desthilata AKP, MHP ve T meşandin û rexmî serlêdanên ku ji aliyê malbatên wan ve ji bo dawîkirina vê rewşê tên kirin jî nayên qebûl kirin û cenaze radesî malbatan nayên kirin. Hevserokê Mebya derê Şehmûz Karada ku derbarê goristanên bêkes de axivî diyar kir ku bêyî malbatan cenaze li goristanên bêkesan hatine veşartin û destnîşan kir ku naxwazin şîna malbatan bi dawî bibe. Ne bêkesin? Giş malbatê wan hene, dêvbavê wan dêvbavê wan tune bijî birayê wan hene, eşkê wan hene, aqrebayê wan hene. Yani vana bi serê xwe dibe goristanê bêkesa defin dike, ona jî bi rastî tişkînayê qebûl kirin. Yani tu kes bêkes nene. Ya hema vana agahî nad malbata dibe goristanê bêkesa defin dike. Goranî agahî gihîştinme li bajara li melekê 207 goristan hene. Li Wanê 75 hene, li Sêrtê 200 hene, Elazığê 30 hene, Adıyamanê 9 hene, Bingolê 40 hene, Mêrdînê 5 hene, Rihayê 71, Edenê ara 25 û 30 hene, agahî gihîştinme, Şirnexê 82. Vana tevayê navşewan em dibêjin. Belê temaşevanê nêja. Em vê hefteyê jî hatin dawiya bernameya xwe. Em ê bi geşedanên nû hefteyekê din jî bihevrebin. Ji bîr nekin, bibin aboneyê malpera YouTubeya Rojnameya me ya Xwebûnê, biecibînin û parve bikin. Heta hefteyekê din bimînin di nava xêr û xweşiyê de.